Di serî de bi navên hemû hêzên leşkerî em sersaxiyê ji malbata şehîd Eserê dixwazin û ji rêberê mirovatiyê rêbera pora dixwazin û ji hemû malbatên şehîdan re dixwazin û em bejna xwe li hemberî hemû şehîdên tevgera azadiyê didawînin. Şehîd namire bijî serok apû, bijî serok apû. Yere rakin serleşkere merhakin yere rakin agite merhakin